Xatû Îdam bû Seroka Şarewaniya Parîs. Pir dil spasiya te û Encumena Şarewaniya Parîs û Serokê Şarewaniya 15 Parîs dikim bo rêxistina vê boneya hindeya giring û mêjûyî. Evro rojeka mêjûyî ye di mêjûya gelê Kurdistanê de. Fransa bi dirêjiya dêrokê daimen helwêstên mirovatî, helwêstê dostatiyê tevî beramber gelê Kurdistanê. Hel zemanê General de Gaulle û heta digete evro. Hemîşe Fransa piştîvan bûye bo doza gelê Kurdistanê. Û yekem welat bûye li Ewropa ku rêkê bide û enstîtuyeka Kurdistanî li Parîsê vebiket û lêre de ey ji dengê xwe têxme ser dengê te spasiya Kak Kendal û wê enstîtuyê dikin bo xizmeta mezina ku bo xelkê Kurdistanê kiriye û bo nêzîkbûn kirina dostayetî û ya beyna her du gelê Kurdistanê û Parîs. Rojeka xweş e zor li dostê me yê ezîz firset bê ku em bibînî nebe. Pêşmergey erkekê pîroz encam da. Ema ev teqdîra ev rû hingû bû pêşmerga kiriye ve tetwîce bû xebata bo rêzgirtina li xebata pêşmergey و tetwîce bû dostayetiya beyna gelê Fransa û gelê Kurdistanê. Tekîdê dikim ev e, Kurdistan hemîşe dê cêy pêkve jiyanê bît. Pêşmerge hemîşe dê parêzerê mafê mirov û azadî û demokrasî bît. Di şerê DAIŞ de 12,000 pêşmerga qurbanî da, beyna şehîd û birîndar. Ema serweriyeka mezinî ji bo xwe û bo miletê xwe tomar kir ku evro li Parîs cihekê hoyê giring bi navê Pêşmergey baxçeyek bête navnan bi navê Pêşmergey ev e teqdîreka zor a mezin e û dilniyayê ve dibêjim heta Kurdek ma bîtin dê spasguzarê miletê Fransa bî û dê spasî şarewaniya Parîs bî. Cihê xweşhaliyê ye ku bi gorîna hikûmeta helwêstê Fransa nehatiye gorîn beramber bi doza gelê Kurdistanê. Vê fetra çûyî de va çend salê çûyî me çend gorîn dîtin. Serok çûn û serok hatin bes helwêstê Fransa nehate gorîn. Helwêstekî dostane beramber gelê Kurdistanê. Yekem serokê yê Ewropa Serok Mitterrand yekem serok bû ku siyasiyekê Kurd bibînîtin ew ê sala 92 bû ku pêşwazî li min kirî bû min serberziyeke mezin bû. Yekem xanima Ewropî ji ku min dîti yan kesekî Ewropî firmêska bû qurbaniyê di gelê Kurdistanê birejîtin Madame Mitterrand bû sala 89ê û çi cara nahête li bîr kirin. Fransa û Parîs û miletê Fransa yê dilê miletê Kurdistanê de bijî Parîs, bijî Hevlêr, bijî dostayetiya miletê Fransa û miletê Kurdistanê. Û tekîdê dikim ku pêşmerge dê parêzerê azadiyê bin, mafê mirovê bin û pêşmerge beşekî resmî ye li menzûma bergiriya Iraqê de dê bergiriyê li hemû Iraqê ketin dijî terorîsta û pêşmerge dê berdewam li ser rolê xwe ku li batî hemû dinyayê dijî terorîsta bike û şerefeka mezin e bo pêşmergey û pêşmergey erkê xwe pîrozî geştand û lêre ve ez spasî û spasiya wan pêşmerga dikim û selawa bo wa pêşmerga tinêrim yê ku ew roje bo me dirust kirî û ev serberziye bo me îne kayê. Careka dî zor zor me spas bo hemû tan û zor rojeka mêjûyî ye û bo min rojekê heta ma me li bîra min naçîte ve. Zor zor spas.